Temaşevanên hêja hikûmeta Sûriyê ji Iraqê re gotiye ew ê dawî li kampa Hol bînin. Lê Wezîra Koç û Koçberan ya Iraqê Îvan Fayq jî dibêje kamp eger were girtin wê metirsiyên mezin çêbibin ji ber ku bi deh hezaran DAIŞî û malbatên wan di kampa Hol de hene. Fayq dibêje piştî biryara Donald Trump rêkxistinê navdewletî alîkariyên mirovî li ser kampa Hol rawestandine û ev jî tiştekî nebaş e. Her wiha got eger Amerîka hêzên xwe ji Sûriyê vekişîne wê metirsiyeke cidî li ser asayîşa Iraqê çêbibe. Iraqê vegerandina welatiyên xwe ji kampa Hol rawestandiye û Şêwirmendê Asayîşa Niştimanî ya Iraqê Qasim El Erecî jî got, wan heta niha 12,000 welatiyên Iraqî ji kampa Hol derxistine, tenê niha yanî 16,000 Iraqî li nava kampa Hol mane. Her wiha dibêje wan 3,000 çekdarên DAIŞ'ê yên Iraqî jî ji Hesedê wergirtine. Nûçeyeke lezgîn li ser ekranên Rûdawê hûn ê bibînin. Hevserokê Ofîsa Karûbarên Koçber û Penaberan li Rojavayê Kurdistanê Şêxmûs Ehmed ji Rûdawê re dibêje ew ê alîkariya her welatiyekî Sûrî bikin ku bixwaze ji kampa Hol derkeve. Her wiha dibêje ji bo derxistina welatiyên Iraqî ji kampê ew li gel hikûmeta Iraqê di pêwendiyê de ne. Ev weke nûçeyeke bi lez bû, min xwest hûn bibînin. Kurd binêrin, Kurd amade ne li ser petrol û gazê bi hikûmeta Sûriyê re li hev bikin, dest bi danûstandinan bikin. Ji xwe danûstandin di navbera Fermandarê Giştî Hesedê Mezlûm Ebdî û Serokê Sûriyê Ehmed Şer'a de hene. Fermandarê Hesedê Mezlûm Ebdî Dibêje, ew ji bo danûstandinên li ser gaz û petrolê amade ne, tu pirsgirêk tune got. Lê divê herêmên Kurdî para xwe ji dahata gaz û petrolê bibe, ji ber ku ew gaz û petrol li wan herêman derdikevin. Divê Şam vê yekê qebûl bike. Sûriye hem di gaza xwe de hem jî di petrola xwe de dewlemend e. Pirraniya gaz û petrola Sûriyê li kur derdikeve? Temaşevanê rêja li Rojavayê Kurdistanê ye, li parêzgeha Hesekê ye, li Dêrîka Hemko ye, li Rimêlan e. Meselen û na ji vê derê eger biçin Rojavayê Kurdistanê hûn Sêmalka, Pêşabûr derbas bikin, edî herêma Dêrîkê tê. Hûn ê bibînin li çep û rast hemû bîrên petrolê ne. Ehmed Silêman jî ku berpirsê pêwendiyên giştî yên Wezareta Petrola Sûriyê dibêje, niha data tenê li ser zeviyên di bin kontrola rêveberiya nû de hene û got, berhema petrola Sûriyê rojane tenê 10,000 bermîl petrol e. Bi dirêjiya bêhtir ji 13 sal û nîvê ji krîza navxweyî ya Sûriyê di nav de jî Rojavayê Kurdistanê ku bi petrol û gazê dewlemend e, gelek zehmetî li pêşiya kerta petrol û gazê peyda bûne. Wezareta Petrolê ya Rêveberiya Nû ya Sûriyê dibêje ew hewl dide vê sektorê zelal bike. Derbarê vê mijarê berpirsê pêwendiyên giştî yên Wezareta Petrolê ya Sûriyê Ehmed Silêman di hevpeyvînekê de ji Tora Medyayî ya Rûdawê re axift. لعدم سيطرتنا الكاملة على كل الحقول الموجودة في الأراضي السورية. Niha ti datayên rast li ser vê mijarê nînin, ji ber ku kontrola me ya temam li ser hemû zeviyan li axa Sûriyê tune. Berê beriya şoreşê data hebûn ku hilberîn rojane 385,000 bermîl bû ji hemû zeviyên li Sûriyeyê. Lê niha ti data li ser hemû zeviyan nînin. Tenê li ser zeviyên di bin kontrola rêveberiya nû de hene. Ti datayên rast û zelal li ser vê yekê nînin, ji ber ku ew der li dervî kontrola rêveberiya nû ne. Ehmed Silêman ji Rûdawê re dibêje, berhema petrola li Sûriyê di her rojekê de tenê 10,000 bermîl e. Li gorî samanê vî welatî di vê kertê de ev qebareya hilbirîn û berhemanînê gelekî kêm e. Di demekê de ku berî sala 2011 yan berhema petrolê di rojekê de derdora 385,000 bermîl petrol bû. Piraniya bîr û zeviyan jî li navçeyên Rêveberiya Xweser in ku aniha danûstandin di navbera wê û rêveberiya nû ya Sûriyê de hene. التفاوض بهذا الأمر وإن شاء الله. Ev mijar tekildarî rêveberiya siyasî ye û ew bi herêmên Rojhilatê Sûriyê re danûstendinê dike. Lê bi saya Xwedê nîşaneyên anîna gazê ji Rojhilatê Sûriyê hene ji bo çalakkirina enerjî û yekîneyên germê yên li herêmên Sûriyê bi tevahî. Li gorî agahiyan ew bi rafineriyên kevneşop kar dikin û madeyên sotemeniyê derdixin û li wan herêman bi kar tînin. Ev agahiyên giştî ne ku ez dizanim, lê li ser hûrgiriyên çi diqewime ti agahiyên me nînin. Leysa ledeyna ey malumat. Piraniya zeviyên petrol û gazê yên Sûriyê li navçeyên Rojavayê Kurdistanê, Dêrezor û Reqayê ne ku li jêr destên Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD û Rêveberiya Xweser in. Ji tevaya xaka Sûriyê nêzîka sih ji sedî li bin destê Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD û Rêveberiya Xweser e. Li gorî zanyariyan nêzîkî 90 ji sedî ji dahata petrolê û 45 ji sedî ji dahata xaza suriştî ya Sûriyê di destê HSD'ê de ye. Bêhtirî 11 zeviyên petrolê li bin destê Rêveberiya Xweser û HSD'ê ne. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw. Berdevka PYD'ê, Partiya PYD'ê ku di heman demê de berdevka PYNK'ê jî Sema Bektaş ragihand ku ew ê komîteyeke ava bikin ji bo ku ew komîte biçe serdana ENKS'ê bike û ENKS'ê dawetî kongreya netewî bike ku tê çaverêkirin di demeke nêzîk de ew kongre çêbibe. Sema Bektaş dibêje, di vê qonaxê de pêwîstî bi yekrêziya Kurdî heye ji bo ku Kurd beşdarî avakirina Sûriya pêşerojê bibin. Dibêje, ji mehekê ve ye ew hewl didin ENKS'ê bînin nava kongreya netewî lê heta niha Encûmena Kurdî ENKS'ê bersiva wan nedaye. Dibêje eger ENKS'ê qebûl nekir jî ew ê kongreyê bi beşdarbûna partiyên din û rêkxistinên sivîl û kesên serbixwe saz bikin. Got, Kurd xwedî hêzeke leşkerî û projeyeke demokratîk in. Her gotin hate ser meseleya yekrêziya Kurdî, podcasta Çavê Sêyem ku Husên Emer pêşkêş dike, vê carê di derbarê hewldanên ji bo yekrêziya Kurdî bû. Merîna ENKS'ê çi bû ji bo Sûriya pêşerojê? Mîvanê podcastê Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurdistanî û endamê Desteya Seroketiya ENKS'ê Silêman Oso bû. Silêman Oso got, Çareseriya herî baş ji bo Sûriyê sîstema nenavendî federalî ye. Wan reşnivîsek radestî Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mezlûm Ebdî kirine. Erê di warê daxwazên miletê Kurd xala duwem bingeha wê çi ye? Xalên sereke tê de çi ne? Bingeha wê wek berê em hevdû li îtîfaq bûn û divê îqrarek destûrî yanî destûra Sûrî îtîrafê bi bi hebûna miletê Kurd wek miletekî resen yanî yanî wek divê miletekî esîl li ser xaka xwe dijî û mafê wî yanî netewî yanî divê destûrê cî bi cî bibin li gor uhûd û mewatîqên yanî duwelî ji Yanî formek nehatiye destnîşankirin, nehatiye xwestin em bêjin federalîzm yan nenavendî yan otonomî. Tenê ew yanî ew xwe du du aliyê yanî mafê Kurdî hene yanî ewel çî îtîraf vabûna vî miletî destûrî yen û pêkanîna mafê wî netewî a du da şeklê dewletê yanî mesela federalî bê la merkezî bê la merkezî îdarî bê ew jî yanî bi rastî ciyê yanî nakokiyê yê di nav miletê Sûrî bi giştî de û wek tu zanê Wê şexa ku em û îtîlafê me bi hevdûr îtîfaq kir ser wetîqakê wê şexê wek yanî nerîna me wan di vê yekê de ne Derbarê federaliyê de belê nakokî hebû. Wek encûman me dî nû çareseriya pêşeroja Sûrî nû Sûriya dewletek federal bê ji ber yanî enzîmê Merkezî di Rojhilata Navîn de pirraniya wan feşilîn yanî bûn enzîmenî diktatorî. Ji ber vî awî me dîn û federalî ew çareserî ji ji pêşeroja. Bice mamoste Silêman yanî pêwendiyeke xurt di navbera forma dewletê û mafê gelê Kurd de heye. Yanî dewlet navendî bê yanî mafê gelê Kurd yan wê tune bin yan wê kêm bin. Dewlet nanavendî bê wate wê dan pêdan bi taybetmendiyekê yan statûyekê bo gelê Kurd bê dayîn. Di vê de we ti tiştek destnîşan nekiriye, we ji danûstandinê re hiştiye? Em dibêjin inu Sûriya yanî a ku destûra tê divê Sûriyek nenavendî bi yanî ne merkezî bi la merkezîye bi yanî ev dibên ev çareserî ji pêşeroje û ji xwe yanî ev nerîna me yê sibe em û van hevalê xwe din em li ser masê rûnên û em binerin çi Yanî berjewendiyê miletê me çi yanî çi wek dibê rakirina şîarekî ku xizmetê ji miletê me re bike. Mebesta min mebesta min mamoste Silêman ew di vê reşnivîsê de we destnîşan kiriye nenavendî yan we hiştiye ji dan û standinê bi aliyê dî Kurd re. Ev me gotî nenavendî ji ber berê em wek encûman nerîna me nû divê Sûriya nenavendî be. Belê. Bice niha behsa hevdîtinê di navbera we û PYD'ê de weke destpêk tê kirin. Tu soz hatine dayîn, te yanî kar li ser vê yekê tê kirin ku hûn û PYD pêşî nêzîk hevdû bibînin? Ême wek gem got Yanî me ev reşpelik da radestî yanî kak Mezlûm û terefê duwelî kiriye û wan jî bi hevdû re nîqaş kirine. Yanî wek me fêm kir di van yanî rojên tê de li cem van hevalê me yê din jî wê li ser bê sekinandin û ew ê jî mulahazatê xwe deynin çi li cem wan hebe wê li ser deynin û bi netîca wê jî wê dîtinek tehdîd bibe di nav me wan Ji bo hûn her du alî bi hev re vêce vê meselê gotûbêj bikin.